بگم دست برنامه ها بکن از دخوازم برنامه ها بیجم و دوشی از دعوتی ریزگرتنی بکن برنامه اولی بریزگرتنی اوچه ببین دور هر بردفتیمه اوی آخافتنی ها بکن دور پیامک بریز سرک آبودار جوان هیه یا بکنن سینویزیونامه هیه Doktor Halil Fatih, afaftine kepke, u dur basını derkence evani, dur bernama devam bıkın. De Rumuştuname diyeken Ferhat Bakal Odabaşı, sunum kepke, Nivaneme Hikmet adlı Arzu Yılmaz'ı, udu ve emenalarıga fravine bidin. Rumuştuname duyemeyince evet kanaat ödülüğüne ahmaktan bakın çok seviyene ahmaktan bakın bunlar bu ana ezve bu hamu şehide Kurdistan'ya derhal kirecek Evet, şopalar yameruna gitti. Şu bu akrasından tabii ki az biraz Gülcan Saymaz kaçmaz sayılır. Daha isterse gitti. La jiyan beşi başına o tepe çektirir, çeşitler meşi ezin kanı başına o tepe Dayken heja mehvane meyi aziz delegasyona me sekreteriyay me hevseroki partiyen me nunere me ev hamiyan sernavi inisiyatifa yekitiya demokratik brezdari silav dikin rasti mijara me mijareke pır giringe Tamam bahsa mijara yekitiye diken dileme aliye keci tısoje çima ve dinin zaman yani her zaman akaftine fazla ji dubare ve dibejin rasti ji diroka gele Kurd u diroka gele Kurdistan'da pır eş hatne keşan eşya her imazınci dayı keme keşane dayı kemeye aşitiye keşane geleme keşaya Pır sedeme ve henem rüzgarı ser pır sedeme rojan salan bağıvı le bele sedema her idileme teşine geli Kurdistan'e ne kariye yekitiyaha ava bike aliye ki fermi belki bahsa dusal salancıken av parça bun çava derketiye hole rastici eğer iroji ser aha Kurdistan'e taybet le rojava rojhilat u başur heje eğer şerdi domen sedemaya yekemin yekitiya xamene kariyem ava bikir em çima ve dibêjin mînaka herî nêzik li Rojavayê Kurdistanê dema serê salê êrîş dest pê kir gelê Kurd gelê Kurdistanê û rêheva dost û Kurdan dema ketin kolanan yek dengê yek sloganê dengê xwe bilind kirin gotin yeke gelê Kurd yeke rastî jî plansaziyê netew dewletan ew plansaziyê qirê jî ser masê derketî holê hemû sereva jî kirin û netew dewlet çiqa bandora wan hebe jî dema gel yek dengê xwe derîne yek rehe kewte golana
dikarin baş ve keşin hindek van plansaziyan u mînaka ve ya herî nêzîkê me jî me gu Rojavayê Kurdistanê nihan berê xwe danê li Rojhilata Kurdistanê jî rêyekê nû derketiye holê. Salan e bin rejimê da gelê wê derê hatiye fetisandin ser yek netewê jiyanê wê derê jiyan hatiye domandin. Li îro gelê Rojhilata Kurdistanê rêyekê nû derîn te holê ew dixwaze ku her gel zimanê xwe we, nasnama xwe we, çanda xwe we, hunera xwe we jiyanek demokratîk vê derê awa bike. Deman berê xwe danê li hem Türkiye hem Netewdewletê dî plansaziya wanî ser Îranê jî dîsa qirêj dimeşin li belê hewceyê ku heme Netewdewlet guh bidin gelê wê derê ka çi dibêje, gelê wê derê çi dixwaze, daxwaza gelê niha Rojhilata Kurdistan çi ye, daxwaza gelê Rojavayê Kurdistan çi ye, daxwaza gelê Başûrê Kurdistan û her wihayê Bakurê Kurdistan çi ye, gere berpirsiyar êdî guh bidene gelan gel çi dibêje û jiyanekê çawa dixwazin. Ji bo yekitiyê jî yani her tim xebat hane meşandin lê belê îro jî eger em vê derê 26 mehê ser wê mijarê dîsa konferansekê li dar dixin demek ki me hêj nekariye em yekitiya xwe ava bikin, yekitiya xwe xurt bikin û bingehekê baş derîne holê. Ji ber wê em dixwazin îro vê derê dîsa nîqaş bikin. Berê heya îro ser yekitiyê xebatê pir bandor jî hatine meşandin. Hevalê me navbera me danin nawan xebatan jî yek û yek cih girtine. Rastî jî em jî wek însiyatîva yekitiya demokratîk dema xebatê yekitiyê dimeşînin em nabêjin însiyatîv saleke xwe ava kiriye saleke ew xebat tên meşandin. Xebatê berê heya îroyê ji bo yekitiya hatî meşandin ew nexşereya me ye. Em ji ser wê esasê wan xebatan dimeşînin û em dixwazin ku îro şûn da çawa bibe yani em tiştekê çawa derîne holê de îro ew nîqaş wê derê bên kirin. Lê belê em vê jî dixwazin yani erê nîqaş muhîm e, nîqaş hewce ye lê em gotinê xwe êdî pratika xwe de jî gere derîne ortê. Yani em bêjin, em pir zêde jî bibêjin biaxivin lê belê em bibêjin jî. Yani rastî ewa 100 sal fırsetekê mezin jî derînandiye holê. Taybet jî piştê 27 Sibatê bangevaziya Rêzdar Abdullah Öcalan kirî. Yani her deverê Kurdistanê û Rojhilata navîn tiştek nû derkete holê. Atmosferekê erînê em bêjin derkete holê. Lê belê plansaziyê Netewdewletan hêj jî ser axa Kurdistanê didome. Em wek însiyatîva yekitiya demokratîk dibêjin ku ya me xilaske ya sereke yekitiya gelê Kurd û Kurdistanê ye. Sed sala 21 hewceye bibe sed sala gelê Kurd ê Kurdistanê. Wek yekitiya demokratîk em vê hişmendiyê wan xebatan dimeşînin îro em hemû berpirsiyarin. Em wek însiyatîva yekitiya demokratîk erê wan xebatan dimeşînin em berpirsiyariya xwe dizanin. Em dibêjin yek dilop av jî be em dixwazin ku dilopek av jî bixîne navê behrê vê fireh bikin. Berpirsyarî tinê ya gelê nîne gel berpirsyariya xwe dizane û her tim derîn te ortê jî. Dema li Rojavayê Kurdistanê gel kete kolanan jî got ki em navxwe da na gelê da me yekitiya xwe ava kiriye berpirsyariya herî mezin êdî ser milê siyasetê ye. Rastî jî gel peşiya siyasetê gavan davêje êdî partiyê siyasî jî yê dibêjin ku em ser mafê Kurdan xebatê dimeşînin. Yê dibêjin ku em ser mafê Kurdistaniyan xebatê dimeşînin gere guh bidene dengê gel. Gel kolanan da çi dibêjitin êdî ew partiyê siyasî nikarin çavê xwe bigirin, guhê xwe bigirin û bêdeng bimînin. Hewceyê ku ew jî bên piştgiriyê bidene xebatê yekitiyê. Yani tinê mirov partiyekê siyasî ava bike bêje ez mafê Kurdan diparêzim, ez mafê Kurdistaniyan diparêzim ew êdî îro şûn da serê xwe têrê nake. Yani hewceyê ku kîjan birdozî bi, kîjan partî bi, kîjan hişmendî bi, kîjan malbat bi, kîjan eşîr bi berjewendiyê xwe hemû dete milekê yani xala wan ya sereke xeta wan ya sor gere berjewendiya gelê Kurd û Kurdistanê bi gere berjewendiya mafê gelê Kurd, zimanê gelê Kurd, statûya gelê Kurd ê Kurdistanê bi. Yani em bawerin ku gelê Kurd û Kurdistanê dema yekitiya xwe ava bike demek nêz da statûya gelê Kurd jî tê bê naskirin, mafê gelê Kurd jî tê bê mîsogerkirin. Em vê berpirsyariyê dibînin û wan xebatan dimeşînin
لبری بانکوازی هم جبو همه پارتی سیاسی جبو همه سازیانه یعنی حوجه اکو ناجواکی دا هری بچوک حیا هری مازن herkes berpirsiyariya xwe bibîne. Îro şûn da Kurd nikarin salekî berze bikin. Kurd nikarin êdî ew qas bedel bidin. Dayîk nikarin êdî ew qas zarokê xwe yê bedew yê leheng bêxin bin axê. Bes êdî. Îro şûn da em dibêjin bila jiyanek wekhew, jiyanek azad, aşitiyekê bi rûmet û mayînde ser wê axê şîn bi. Kulû derdê me ew e, ez ê dubare bêjim derdê me yê sereke yekîtiye. Em yekîtiya xwe ava bikin, yek netew dewlet nikare pêşiya gelê Kurd, pêşiya gelê Kurdistanê bisekine. Ez bawerim ku îro vê konferansê da jî tê nîqaşê pir bandor derkewin holê. Ez niha da spasdarim yê îro vê derê ket dayî, yê îro vê derê biaxibe, yê gotinê xwe bêje piştgiriyê bidete yekîtiya gelê Kurd û Kurdistanê. Ez ve hemyan sernavê înisiyatîfa yekîtiya demokratîk bi rêzdarî silav dikim û hêvî dikim ku demek nêz da bingeha yekîtiyê xurt be û bingeha kongreya neteweyî bê avakirin hûn heme her hebin, hûn her bêjin, hûn bi xêr hatine serserê min serçavê min hatine.